Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji dayikbûna Hezretê Mesîh hate pîrozkirin. Lê Dêra Mizgînî ya Kurdî Efrîn bi dehan Kurdên Krîstiyan kom bûn. Merasîmên ji dayikbûna Hezretê Mesîh bi zimanê Kurdî birêve çûn. Welat TV li ahengê beşdar bû û keşûhewaya wê veguhest. Keşeyê Dêra Mizgînî ya Kurdî Efrîn hêvî dike ku aştî li tevahiya cîhanê çêbibe. Di Kenîsa Efrîn de em bi roj bîndina Yesû el-Mesîh. Ji berî vê bi 10,000 sal hat dinyayê em pê cejna wî îhtîfal dikin. Em bi hev re li vê derê em dengî xwe bilind dikin. Ji ber ku rowa ku Yesû tê de bûye ji Meryem el-Ezra ji berî vê bi 10,000 sal de hat dinê. Mektûba wî selametî û aşîtî bî. Ji bo hemî mileta ne ji bo miletekî tenê. Ji ber wê wextanî ku Mesîh hatî dinyayê Meleykat ji ezmên de hatin xwarê. Got, Pesn û hemd û mezinayî ji Xwedê re li ezmana û silameti jî li ser erdê ji hemî mileta re. Em we şukir dikin her kesî gi me dibînê hîro û em dua dikin gi her kesî di wextik teng de, di zirûfin teng re derbas dibe, di bindestiyê guneha de, çimkî bindestî ne yê ji derva be, bindestî yê ji hundirî me de ye, yê ku em nikanibin em dest ji tiştê nerind berdin. Lê ber wê Mesîh hat. Ku me azad bike ji hundir dilî me de. Em Xwedê şikir dikin, Xwedê bara be. Kesên beşdar li dêrê kêfxweş in ku wan karîbû vê ahengê li Efrînê li dar bixin. Pîrez Mecîd ji hemû alemê re îro pir kêfxweş in ya em li Efrînê kenîseya xwe ya Efrînê bikin hişê Încîlê li Efrîn em Mîrez Mecîd çê dikin û em dibên dibên em şikir dikin ji Xwedê re. Şükür dikim îro xweşhalî xwe ne em bi kêf û selamet em eydê xwe dikin em dibên vê Christmas hemû alemê. Welatiyên Efrînê yên li welatên derdorê jî hatine herêma xwe ji bo beşdariyê di ahengê de. Siba kirmancê me giya bi xêr ji Efrîn de hîro şikir kim mîlad mecîd e Mesîh hate ser erdê xelasê dinyê beşerê gî. Dîsa hîsal ez ê roj li Efrîn im ji Libnanê de hatime îda xwe îçe Efrîn de bikim nav şebî xwe yî kirmanc mîlad mecîd xelasbûnê her şebekî be û her mumînekî be ya Reb hergê here hone hev îmana şebî kirmancî me de û dilî kirmancî me de Hergê here pir be û em serbilind bin û em merûf bin bil Mesîh, em kida herin û em xwişkê Yesû'il Mesîh in, Muxellis ji me re hat. Di ahenga jidayikbûna Hezretê Mesîh de hêviya Krîstiyanan ew e ku mafên wan li Sûriyê parastî bin. Li gorî destûrekê ku mafên welatiyan dûr ji cudahiyên netewî û olî gerentî kirî bin.